Welatên Awropa û Amerîka balcanê sor ên bajarê Amedê dixwin. Bi nêzîkbûna demsala payîzê, cotkar û karsaz dest bi zuhakirina zerzewata kirin. Her sal cotkar ji bo zivistanê îsot, balcanê reş û balcanê sor zuha dikin û difroşin. Li bajarê Amedê jî karsazek ji bajarê Manisayê hatiye Amedê li ser 1000 donum erdî de 80,000 ton tomatê bi navekê din firingî çand. Balcanê sor ên li ber tavê hatine zuhakirin, îhracatê welatê Awropa, rojhilata navîn û Amerîkayê dike. İhracatçı firmalara burada mallarımızı yetiştirip Ev demek dirêje ez vî karî dikim. Axa bajarê Amedê û bajarê Rihayê ji bo vî karî pir bi bereket e. Germayiya hewayê jî ji bo zuhakirinê bilind e. Li ba min dora 10,000 însan kar dike. Bi saya vê karê mirov pêdivî nabîne here bajarên Rojavayê Tirkiyê. Kar ber derê wan e. Pere jî qazanç dikin. Kalıntısız ürün, ilaç kalıntısı olmayan ürünler yetiştiriyoruz. Cotkar li gel xwe bi hezaran karkerên çandiniyê dide şoxlandin. Di destpêkê de tomateyên hatine çandin bi qaseyan berdidin ser telîsan. Duvre, keç û jin balcanê sor diqelişînin û didin ber tavê. Zilam jî li ser firingiya xwe dirêşînin û li ber tavê didin zuhakirin. Keçikên ku firingiyan hûr dikin dibêjin karekî sivik e lê zehmet e. از 18 سالیم ام سیقیزک بیدارنه اشته ام سیقیزک سی کرکن ام سیقیزک بیدارنه یک عسکری نور قبرس یک جبای من نان مانسی زواش چاوشی کی از دخونم لیسه 3 لیسه 11 ها اری پری خود دردخم خاطر نشته دیار بکر فرنگ ورکن ام زی سرجات اورفی سرچه و داری داتم نوی مزیلی های از سوریجه تیمه اشته گند تیمه اما اتنا فرنگ ورکنه هم سی خوش کن اما اتنا فرنگ ورکنه اشته از نشان لما Dîmenên ku derdikevin holê wekî tabloyekî resmê herî dawiyê karker firingiyên ku li ber tavê zuhabûne kom dikin û dikin telîsa. Karsaz jî firingiyên zuhakirî bi tiran difroşin welatên Awropa. Bi taybet jî difroşin welatê Îtalî. Lewra Îtalî ji firingiya zuhakirî sosên pîzayê çê dikin. Keçikên 17-18 salî ne ji derdorê bajarê Amedê yan ji derdorê Rihayê hatine vê derê perê xwe bi dest dixin, bi keda destê xwe perê xwe qezenç dikin. Jaliyekê ve jî kerê ku di destê wan de ne jî bi hostetî bikardînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.